Yanî ev destana. Çîroka vê destanê. Destan ji xwe destan teyî navê Metran Îsa ye. Destana Metranê Îsa jî re dibêjin. Li hin devera dibêjin Îsayê Metran jî. Her ferq nake yek e. Destan ji ji çîrokeke pir trajîk ya eşqê û ya taybetî mêrxasî û ciwamêriya Metran Îsa derbas dibe. Û çîrok wiha dest pê dike wek çawa ku Kurd dibêjin. Dibêjin carek caran rehmet dê bavê hazir û godaran ji xeynî qolçî û cendirme tehsîldaran dibêjin hebû tinebû hebû Meyremeka keçeka pir delal, narîn, xweşik, bedew û spehî hebûye. Dibêje ev xweşikbûna wê li derdor, bi taybetî li derdora Wanê û Serhedê ew çend deng vedaye ku dema ku cîran û dost behs dikirin stran davêtin ser û digotin Keziyên Meyremê heta çok didan û dema ku dibişirî digotan baqên gulan ji lamên wê dikevin û diketan erdê. Vêca ev navdarî û ev delaliya Meyrema narîn û xweşik çûbû li gelek civatan geriyabû û gihîştibû ber guhê waliyê Wanê jî. Vêca waliyê Wanê çawa ku tê bê zanîn waliyekî pir xeddar û zilimkar bû. Vêca axire serê xwe we neşînim dibêjin waliyê Wanê piştî demekê din xeber şandiye ji malbata Meyrema File, Meyrema Delal re dibêje bi qasidê xwe xeber şandiye gotiye Meyrem ji vê saetê pê de êdî ya min e. Çênabe ku xazginiyekê dî were li deriyê mala we bixe û bixwaze. An ji min re ye an jî ji axa sar re ye. Axir dibêjin Meyrem rojekê piştî ku ji nav dehlik û bostanan tê berê xwe dide malê rastî çend hevalên xwe tê ku jê re dibêjin dê bavê te te dane waliyê Wanê. Meyrem tişta ku seh kirî bawer nake bi girîn û lorînê ve xwe davêje malê. Ba dê bavê xwe dibêje dadê bavo xêr e tişta ku min seh kirî gelo rast e an na. Dê bavê wê jî digirîn dibêje keça min, delala min, mixabîn ji zilm û zordariya waliyê Wanê re me nekariye em bêjin na û tu tişt destê me nehatiye. Wênexwe xaniyê me jî serê ser serê me de hilweşanda tu çare me nebiye ku em bêjin na. Axir dibêjin Meyrema Delal sê roj û sê şevan xwe avitiye odê ne peşkek av vexariye ne gepek jî nan avitiye gewriya xwe. Tu nabêjî ku Meyrem ev demeke dil berdaye xortekî misilman ku jê re dibêjin xortê bi navê Eliyê Qolaxasî. Dibêjin axir piştî demekê din dibêjî dîsa Eliyê Qolaxasî li ber gola Wanê ji xwe re masiya digire û debara xwe bi vê yekê dike. Dibêje, Meyrema Delal piştî demekê din bi girîn û lorînê ve diçe xwe davêje stûyê Elî Qola Xasî û jê re hal û mesela xwe û waliyê Wanê û çîroka xwe dibêje. Dibêje, Elî hal û meselê me ev e. Em piştî demekê din bi girîn û lorînê ve xwe davêje stûyê Elî Qola Xasî, dibêje hal û mesela min ev e û dû re dibêje dê divê tixe aqilê, dibêje divê tu min birevînî. Lê piştî Elî Qola Xasî seh dike waliyê Wanê xwestiye û bi qasidan xeber şandiye û gotiye an tu a min î an tu an jî axa sar î. Pir tirsiye û gavek paş vavitiye. Lê wek min gotî Meyrem hem delal bîye hem jî pir baqil bîye. Aqil dayî û cesaret dayî. Lê Elî Qola Xazî gotiye, gotiye Meyrema min, delala min, niha em biçin li ser ewran jî ji xwe re hêlînekê ava kin, wê walî yekê zilimkarê were hêlîna me hilweşîne. Axir lê dîsa jî dev jê bernade Meyrem, dibêje ille bile divê tu min birevînî, an ez ji zê xwe bikujim. Welhas rojek dî dibêje Çawa bikim çawa nekim bêje divê tu min birevînî, bibî bavê jî bext û torê Dêra Axtamarê, bext û torê Metran Îsa, dê ji me re çareyekê bibîne, Metran Îsa yekê mêrxas e û ciwamêr e û û dê mehra me bike û em ê bigihîjin ser xaziya xwe. Ax roja dên tên û kelekekê hazir dikin û berê xwe didin girava Axtamarê li ba Dêra Metran Îsa. Axir berê şeveqê li wir in, Metran Îsa ji wir ve tê lê dinêre du ciwan li ber dêrê sekinî ne û li benda wî ne. Metran Îsa ji wan re dibêje we xêr e, çi qewimiye, hûn çi ji min dixwazin? Û axir dibêje çîroka xwe jê re dibêje Meyrem û Elî Qola Xazî dibêje hal û mesela me waliyê Wanê ev e û Elî dibêje min revandiye û me xwe avitiye bext û torê te û tu ji me re divê tu mehra me bibirî hege bû ser dînê Muhemed hege nebû divê tu dînê min biguherînî li ser dînê filatiyê divê tu mehra me bikî. Metran Îsa dibêje ji xwe ev çênebû. Çênabe ku ez dêra Metran Îsa de ez dînê Muhemed betal kim. Dibêje qet meraq nekin, meraqa waliyê Wanê jî nexwin û ez ê mehra we jî bibirim, ez ê sibe dizbe gazî çend feqe û mela bikim û li vê dêrê mehra we bibirim û dilê we bixim yek. Axir ez serê we neyşîn û dibêje di van roj û şevê de dibêje jinrevandina Elî Qolaxasî li Çarnikar belav bûye û deng daye. Û waliyê Wanê jî bi xêra xayîn û sîxurê xwe seh kiriye û ji xwe re dibêje weh keçika min xwestî çawa Eliyê Qolaxas yekê Evdalî Rebenî Pepûkî çawa revandiye bi kîjan cesaretê û biriye xwe avitiye Bextê tor û tor û bextê metran Îsa. Dibêje kek Şemdîn xeberê dişîne qasidên xwe ji metran Îsa re xeberê dişîne dibêje metrano an şev û rojekê de tu didî min wan her du kevokan dibêje min du kevok di xewna xwe de dîtine di şev û rojekê de wan kevoka teslîmê min dikî qesta wê Meyrem û Elî Qolaxazî ye ez ê bidim te hezar kîsî tu nedî min Di sibetira rojê ez ê kuç û kevirên dêra Axtamarê li ser serê te de hilweşînim û ez ê qiyameta te rakim. Piştî ku van tişta seh dike metranê Îsa bêtir hêrs dibe û çavê wî sor dibe û aciz dibe. Dibêje weh ez metran im û navekê min heye û ez çênabe evan xwavitiyê bext û torê min û xeberê dişîne. Paş ve xeberê dişîne ji waliyê Wanê yê zilimkar e dibêje tu bê minetî çi tişta ji milê te bê tu ji pişta bavê xwe yî. Kerem ke. Axir piştî ku waliyê Wanê van tişta seh dike dibêje çavê wî sor dibe û gazî esker û xulam û xayîn û sîxurê xwe dike bi çek û rextan ve bi keleş û tiştên xwe ve dibêje tê Diçe şerê metran Îsa. Dibêje çawa çêdibe ez waliyê Wanê xebera min neaniye cî. Ez ê biçim kuç û keviran ser serê wî de hilweşînim û qiyameta wî rakim. Dibêje tê xwe dide ber dêra Axtamarê lê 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 dinêre ku metran Îsa jî bi fileyên derdor ve û bi dost û yarên xwe ve ewî jî kemîn daniye li dêra Axtamarê û bi çek û rextan ve kemin daniye. Axir ez serê we neêşînim dibêjin piştî ku waliyê Wanê gihîştiye ber dêra Axtamarê dibêjin şerê wan dest pê kiriye sê roj û sê şevan. Dibêje Metran Îsa çawa ku ketiye ser devê stranbêj û dengbêjan dibêje mêrxasiyeke mezin kiriye û dibêje şer şerekî mezin kiriye. Dibêje Waliyê Wanê şikesteke mezin xwariye li wir, dibêje bi mirî û birîndar û leşên xwe ve paş ve vegeriyaye. Û rojtira dê dibêje Metran Îsa gazî çend feqa û melan dike, dibêje li dêra Axtamarê mehra wan dibire, bi şahî û ziyafeteke mezin ve mehra wan dibire û dibêje dilê wan dixe yek. Û ev mêrxasî û ciwamêrî û qehremaniya mezin a Metran Îsa piştî wê deqê û pê de dikeve dengê gelek stranbêj û dengbêja û heta îro roja hatiye û dibêjin çîroka me çû nav deviyan û rehmet dê bavê me hemiyan û pir spasiyê gişa dikim. Wey berê ji çîrokbêja digot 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 diqedand digot digot sê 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 vatin digo yek yek çîrokbêj ra digo yek jî yek jî me me ra sed dikir her sêk jî xwe ra dibirin. Saeta te xweş be. Gelekî spas.